Belê serkûsa hespêdawe televîzyonê Kurdsat baş be telbet wek wa amaje pê dayî gencekî xelkê Duhokê di bernameyê Chat GPT de dahênan nekiriye ew dahênan ser hindê ye ku berî niha yanî eger bêjim wekû rêberê geştyariyan jî nîşandana cihên geştyarî û cihên şînwarî ev rêka Wekû GPS'ê be niha dahênan dê hête kirin ku li gel GPT vê çendê de ku rezamendiya destpêkî jî wergirtiye ew cihên geştyarî li tevaya Iraqê bi wêne, vîdeo dê êne kirin ku ev jî dahênan e ku berî niha ev kare nehatiye kirin. Min ev ê ez behs kem ew gence li gel min ê hazir e. Kak Ehmed, Ehmed eger tu kerem ke vêrê. Dem baş. Dem baş. Destpêkê ez bi xêr hatina kanalê Kurdsat dikim, piştevaniya gence xasten taybet bajêrê Duhokê. Ez wekû gencekî bajêrê Duhokê me dahênaneke kirî, ew jî bi rêka evê trombêlê li piştê eger tu bibînî dê seredana 19 muhafaza ken li bajêrê Iraqê Kurdistanê. Ew jî bi rêka bernameyê ChatGPT me razemendiya we welgirtî ku em şên 18 heta 19 muhafaza em gerên bo hindê cihê şînwarî û yît geştûguzarî. Hizira me ew e û hedefa me vê projeyê ew e em piştevaniya kertên geştûguzarî bikin taybet li Kurdistanê û me divêt ev proje bête bawerpêkirî ji layê kompaniya OpenAI ChatGPT bi hûn dê yekem gencekê Kurd bît evê dahînanê û evê hizirê seranserê cîhanê taybet li Iraqê bête kirin înşallah. Baş e. We çawa peywendî bi kompanyayê kir? Çawa we rezamendî da we? Belê. Me em stafekîn, me hawreyekî heye li Amerîka, namekî resmî bo kompanya ChatGPT hinart ku em dê hizirek û dahînaneke wisa keyn û spas bi Xwedê ewan razamendî daye me lê pêdivî ye em evê trombêlê me viya em tê de kar bikeyn û çêkeyn wekû trombêleka gerok e bi hindê ye bi rêka hindek kamêrê taybet hemû rêga Yê geşt û guzarî wî şînwarî dihêne teswîrkirin û hinartin bo kompaniya OpenAI ChatGPT bo hindê ye. Eger tu bi ChatGPT be deng qise bikey gel me nûke dahênaneke nî kir ew jî bi deng û reng dê ew cêga dibûte hêt wek nîşanderek bo geşt û guzariyê. Ev e jî rêkeke bo piştevaniya welatê me înşallah. Baş e, eger tu wekû te amaje pê dayî geriyan 19 welata, 19 bajêrên Iraqê, Dem pê divêt. Mesrefeke zêde pê divêt. Carê hîç cîhetekî, hîç layanekî piştevanê xwe bi te diyar kiriye ve yekî ya duyê jî dê kengî proje we kevtekarî. Belê înşallah. Yekî ji wan kesa ew ê piştevanî we bikin ev e wekî kanalê Kurdsat piştevaniyeke mezin e wek ragihandin bo me diket. Lewra me ev e ragihandî ez daxwaz dikim wekû gencekî bajêrê Duhokê her kompaniyek Her cihekê bazirganî bît, piştevaniya evê trombêlê biket. Bo hindê ye em di bo navê Duhokê û navê Kurdistanê dikêne di vî projeyê de û min bi navê şexsî belav nekiriye ev proje. Ev e bi navê Duhokê înşela dête belavkirin bo hindê ye heger cihekê resmî hebît da ku ev e bîte tişteke bo welatê me bi xwe am yanî min nevêt bo şexsî bît. Lewra em pêdivî harîkarî ne. Çimkî tu 19 bajêr re bigerî Tu mihtacî panzînê, mihtacî hatin û çûnê û mesrefê. Lewra ez daxwaz dikim wekû gencekî bajêrê Duhokê her kesekî piştevaniya genca ket, bila kerem ket bêt piştevaniya vî projeyê biket înşallah. Baş e, hûn dê kengî dest pê kin û dê çi kar di vê otomobîl de vê gavê li vêrê dê çi kar tê de hête kirin? Hûn dê kengî dest pê kin, dê çawa dest pê kin? Destpêkê ez spasiya hindek kompanya dikim, applicationê Modern eSIM û û hindek kesin dî êkê ji wan çavşîn em ê hatîne pêşengeha pêşesaziya aloka nî bo hindê ye ev trombêle bête boyaxkirin bi şikilekê ciwan û em spasiya wî dikeyn çavşînî ev kare kirî wek piştevanî bê beramber çimkî zanî em dê bo navê Duhokê û welatê xwe keyn ji ber hindê dê şeşê şeş 2026 me niyete di vê tarîxa Ciwan em vê projeyê ragehînîn û ev trombêle seredana 19 bajêr re biket lê em pêdivî piştevaniyê ne çimkî ev proje mezin lê hat. Bo çi li mezin lê hat? Çimkî me hizir kir ev trombêle dê em hindek bajêr re gerîn û di vîdyo keyn lê piştî razemendiya kompaniya OpenAI vê em şekil resmî û ciwan çêkeyn çimkî ev tişte nûke em di bo navê bajêrê xwe çêkeyn ne bes bo navê xwe. Belê. Spas kak Ehmed gelek spas bo te. Belê ev ew Gencê xelkê Duhokê wekî amaje pê day ku rezamendiya destpêkî ji kompanya wergirtê niha kar di vê otomobîlê de tête kirin ku tiştekê fermî bêt yanî wekû dahênan ew cihên geştyarî ev cihên şînwarî li Iraqê bi şêweyekî giştî û li Kurdistanê bi taybetî deng û reng nîşa xelkê bidin ew kesekê biyanî ji welatekê biyanî ji welatên erebî yan ji welatên bijin kendavî yan jî yên Ewropa Amerîka bêne Iraqê yan Herêma Kurdistanê. Bes dê gel çarçî bê têaxivin dê pirsyarê wî cihê kin, deng û reng dê wî cihî nîşan din heta bigihete cihê mebest. Belê.